تفي بومباباران و تبارانا وڵاتی ئیسرائیل لەسەر بنگەهن لەشکێریên ئیرانê li Sûriyê ئیران dibêje ku awan nod ji sed ji armancên xwe bicihkirine. Emîndarê Encûmena Bilind ji bo ewlehiya netewî ya Îranî Elî Şemxanî ragihand ku welatê wî wê bimîne li Sûriyê heta ku rejîma Esed wê yekê dixwaze. Elî Şemxanî di hevdîtina wî de li gel Ajansa Sînim ya bi ser Îranê ve eşkere kir ku wan hinek tedabîr standine ji bo tu ziyanin canî nekeve û nebin qurbaniya ermanckirina bombabarana welatê İsraîl li Sûriyê. Welatê Îran ji destpêka krêza Sûriye û ta niha piştevaniya rejîma Esed dike ji alî siyasî û aborî ve serbarî piştevaniya leşkerî û avakirina bingehên leşkerî. Welatê Îranê dibêje hebûna wan li Sûriyê rawe ji ber ku li ser daxwaza rejîma Esed derbasî Sûriyê bûne û dibêje tinê ewan rawişkarên leşkerî li Sûriyê hene serbarî ku riş de li ser hebûna rawişkarên xwe li Sûriyê. Hebûna Îran ji alî welatê Amerîka û gelek welatên dinyên Ewropî ve li Sûriyê nayê qebûl kirin û li gorî agahiyan ku Amerîka li gel Rûsya giştiya rêkeftinekî ku hebûna Îranê li Sûriyê kêm bike û gavin ektîv li ser xakê hatine avêtin li gorî çavdêriyên siyasî ji dema ku Îran dorê sînorê Colanê ketiye. Dezgehên ewlehiyên welatê İsraîl hewla nemabûna Îranê li Sûriyê dike ji dema destwerdana wan li Sûriyê.